Bînerên hêja îro li nava Qamişloyê di devê kêveke behsa ampêran dike. Mesele çi ye? Ji ber ku herî dawiyê buhayê wan hatiye eşkerekirin û bûye cihê nerazîbûneke mezin. Çimkî li gor ku ew dibêjin gelekî buha ye û ew ê nikaribin vê yanî peyda bikin yan jî heqê embêra bidin. Li gor biryara ku ji aliyê Komîteya Jeneratoran ve derketiye a girêdayî şaredariyê, li gor ku gotine him meclis hum jî komîn tê de hazir bûn û xwediyê jeneratora jî û ev biryara han derketiye. Mazota ku ji bo 8 saet ê xizmetê tên bikaranîn empêra wê 12,000 leyreyên Sûrî ye. Yanî mazot ji hêla şaredariyê ve jê re tê pêşkêşkirin ku buhayê wê tenê 125 leyreyên Sûrî ye her litrek. 8 saetên wê bi her embêrek bi 12,000 leyreyên Sûrî ye. Ji bo heman 8 saetan lê mazota serbest 76,000 leyreyên Sûrî ji wan tên stendin, em serê her embêrekê dibêjin. Ji bo 16 saetan mazota serbest 153,000 leyreyên Sûrî hatiye destnîşankirin di vê biryara han de. Lê hindek ji wan beşekî ya xizmetê yanî mazota xizmetê û beşek jî mazota serbest bi kar tînin ji bo 16 saeta her embêrek bi 88,500 leyreyên Sûrî ye. Yanî serê her embêrekê dê ev qas pere bidin. Lê meseleya ku bûye cihê nerazîbûnan û gelek gazin ji bo wê têne kirin ew e sîstema 24 saetan û mazota serbest yanî xwediye jenerator bi kar tîne 165,000 leyreyên Sûriye bi gotineke din 18 dolarên Amerîkî. Ev mijara han bûye cihê nerazîbûnê. Dibêjin ku çima ev biryara han derketiye û sedem çi ye û bingeha wê çi ye û kê jê sûdê werdigire û dê xelk çawa van peyda bikin. Yanî mînak eger ku kesek sê embêran ji ji bo 24 saetan bikişîne mecbûr dimîne ku bêtirî 54 dolarên Amerîkî mehane bide ji bo sê empêra ê 24 saet. Û her wekî din yanî gelek kes bêtirî sê empêra jî dikişînin û bi vî awayî dibêjin ku ev pir giran e li ser wan. Biryareke ne di cih de ye û çima bi vî awayî hatiye girtin. Niha tu li ser medya dijîtal dinere bi giştî behsa vê mijarê dikin, tu li kolanê dimeşe behsa vê mijarê dikin, tu devê kê veke behsa vê mijarê dikin û dibêje biryarek ne di cih de ye û divê bê sererastkirin ya bê guhertin. Em tiştekî bi bîra we bixin. Mazota serbest ya ku em behsa wê dikin li gor dolarên îro bi 5500 leyreyên Sûrî ye litra wê û ya ku ji bo jeneratoran tê dayîn jî ango a xizmetê ku tenê 8 saetan bi kar tînin 125 leyreyên Sûrî ye. Ev dane ne em bi we re bi parve dikin lê wer xuya ye ku xelk pir aciz bûne û ji şaredariyê û van aliyên peywendîdar dixwazin ku vê biryarê careke din di ber çavar derbas bikin. Lêkolînek baş bikin, lêkolînek berfireh bikin û li gorî wê biryareke rast li ser erdê bidin.